Li gel rewşa zehmet a koçberiyê, dorpêça giran a hikûmeta Şamê û êrîşên rojane yên dewleta Tirk a dagirker li dijî kantona Şehbayê nemaze bajarê Til Rifet, Şaredariya Gel xebatên xizmetê pêşkêşî gel û koçberan dike. Şaredariya bajarê Til Rifet ji bo başkirina rewşa xizmetê li bajêr û pêkanîna daxwazên gel torên avrêjiyê sererast dike, bîrên nû dikole û taxan paqij dike. Kamîreya Rojava TV berê xwe da bajarê Til Rifetê û xebatên şaredariyê şopand. Yek ji xebatkarên şaredariya bajarê Til Rifetê Yamin Teysîr got, Ew li ser bicihkirina torên avrêjiyê ku dirêjahiya wê 750 mître ye kar dikin. عم نقوم بمشروع تقريبا 750 متر. Projeya ku em li ser kar dikin projeya torên avrêjiyê ye, dirêjahiya wê jî 750 metro ye. Alavên ku tên bicihanîn bi alîkariya desteya şaredariyan pêk tê. Taxa ku em lê kar dikin rewşa xizmetê li wir lawaz bûbû. Torên avrêjiyê xirab bûbûn ji lewra me dest bi sererastkirina wan toran kir. Ji bilî vê projeyê me gelek projeyên din jî li Til Rifetê cîbicî kirine. Em dixwazin tevahî daxwazên gel pêk bînin. Rast e gel gazindan dike lê em jî li gorî derfetên xwe yên berdest projeyan cîbicî dikin. الحشرات المضرة مشان هالشغلات مشان الأطفال كمان. Endama Koordînasyona Şaredariya Bajarê Til Rifetê Zelûx Misto jî diyar kir ku tevî rewşa zehmet a koçberiyê jî ew li gorî derfetên heyî xizmetê pêşkêşî gel dikin. Li ser komîte avê tedî de bîr ne ê me bûn, bîr ê dewletê bûn. Rixmî vo astengiyê ge vo şeş sal in em dikişînin tedî ji me re wext tehdîd kiribûn. Di dimnî wê wextê de me avê xwe sehrîcê xwe me karê xwe dikir. Lê demê naka me di menhela xwe ecer vekirine. Menhel jî aydê belediyê ne û wek dibê ê îdarezetiyê ne. Di dimnî vî karî de berê wek me gotî wext tehdîd kiribûn. Yanî em bêne saet heşta heta sisiya gereke menhel werin girtin. Naka menhelê me bûn aydê me. Piştî ku kantona Şehbayê di sala 2016 ji çeteyên Daişê hat rizgarkirin, ji ber wêraniya çeteyan herêm bûbû cihekî ku jiyan lê nabe. Lê koçberên Efrînî piştî ku derbasî Şehbayê bûn, ji tunebûnê hebûn afirandin û tevî zehmetiyan xebatên xwe berdewam kirin.